Dîsa careke din bijneve Rebbil Alemîn evê tu merê bixefrînît û evê tu birîndar Rebbil Alemîn silametî bû fireyket û Rebbil Alemîn sebrî bide te mirovê tu wan û bide te me hemiya Înna lillah we înna îleyhî racîûn. Navê Xwedê bexşende û mêhreban, navê sercem xelkê parêzgeha Duhokê, îdara parêzgeha Duhokê, encûmenê parêzgeha Duhokê, xwişk û birayên me yê misilman, êzidî, krîstiyan, navê pêşmergêt parêzerêt Kurdistanê bi hemî sinfê to ve ku evro li vêre amade bûyî, bi navê sercem xelkê parêzgeha Duhokê pirse û serexweşiyê dixwe arasteyî malbatê Xwedê jê razî ya ew rûydana nexweşa ku li Silêmaniyê rûy day, herwesa parêzgar û îdara parêzgeha Silêmaniyê, encûmenê parêzgeha Silêmaniyê, sercem xelkê Silêmaniyê dikeyn. Em hawxemîn, hawderdîn gel evê rûydana ku li Silêmaniyê peyda bûy. Pirse û serexweşiyê dixwe arasteyî binemalê di qurbaniya dikeyn, cihê wa biheşt bît, Xwedê sebr û Hedarê bide te, malbat û kes û karê wan. Em jî bi navê xelkê parêzgeha Duhokê careka dî hawxemiya xwe bi wa derd birîn. We li her roja êkê jî min bi rêka telefonê du cara peywendî bi birayê xwe yê berêz parêzgarê Silêmaniyê Doktor Hevalî kir we min amadebûna xelkê parêzgeha Duhokê we hemî îdaratê me we hemî îmkanatê me der birîn ku em te amadeyî ne. Her gava pêwîstî bi me hebît, şiyanê me hebît em dihazirîn biçîne Silêmaniyê bo hindê harîkariya wa keyn. Careka dî em amadebûna xwe derd birîn bo her harîkariyekê, bo her tiştekê pêwîst bîtin. Silêmanî her Duhok e, Duhok Hewlêr e, Hewlêr Silêmanî ye. Çi ferq û ciyawaziyek ne xemê te xemê me ne, nexweşiyê te nexweşiyê me ne, xweşiyê te jî xweşiyê me ne. Hêvîdarîn çi nexweşiyê diyê tu sabû xelkê xweştiviyê bajêrê Silêmaniyê û çi bajêrê diyê Kurdistanê peyda nebîtin. Înşallah cihê Wa qurbaniya biheşta berîn bît. Xwedê sebr û hedarê bide te, malbatê te. Careka dî em hewxemiya xwe ya xelkê parêzgeha Duhokê we sercem rûniştvanê parêzgeha Duhokê persê dîn û milet ve, bi Surman ve, bi Êzidî ve, bi Mesîhî ve we bi hemî pêkhatê twê ve bû xelkê xweştiviyê bajêrê Silêmaniyê we taybet malbatê te qurbaniya derd birîn. Zor spas. Senin.